Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê min ku Rabbê alemê salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja ya gelê moderatora vî mesaja min bila sabit bê wê sabitê nerakin. Ew 80 K TikTok hesabımı Harun Can adında bir hırsız sahtekar benden çaldı. Ew hesab neyê min e bila heya wê jî hebe. Min vê dê nivîsandiya. Bu yorumu sabitley. Tamam. Erê erê gelê temaşevana ev hesabê min ê TikTokê 80 K hebû. Erê. Ew hesabê min ji min dizîna. Bila heya we jê hebe inşallah. Hadi. Belê gelê temaşevana bila heya we jê hebe. Ew hesabê min ê TikTokê ji min hatiye dizîn. Ew hineke sixtekar ji min dizîna. Erê. Erê erê gelê temaşevana em bê çi? Ka wara Cundullah. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xeyratî. Eyvallah Seyda. Seyda hesaba te te şunu di vekiriye. Erê ya oh, no ev hesabê min î ev nê nû e yanî erê nû ê nû e lê ne îro ye. Ev yo ev heyveke min vekiriye. Heyvek zêde ye. Lê ew hesabê min î 80 k ew ew hesabê min î 80 k ji min dizîn. Ew 80 k hebû ya. Ew bû 80,000. 80,400 bû. Ew ji min dizîn wî Harûn Can ana di sayfa Sevda Zengîn de ye. Li wê dirê terbiyesiziya bênamûsiya dikin, xeber me bera dikin û îftîra û bêbextiya li me dikin. Bi vira dibê dibê mala uzr ji te xwestiya. Dibê Seyda özür dilemiş kiriye. Na min özür dilemiş nekiriye. Hesabê min ketiye destê wa de. Îdî bi vira wilo vîdeokek çêkirina dûyî hesabê min î kevin de. Hesabê min ê ku ji min hatiye dizîn. İnsanê wilo sixtekar in dizekin ku kamê hesabê te ji te re çêkin. Min jî bawer kir. Û min şîfre da destê wa û hesab ji min standin. Erê wala. Seyda vana kafir in kafir yanî dijminê dîslamê ne vana. İnsanê pîs in HDP'lî ne PKK'lî ne. Ha wilo dibê em dawa Kurd û Kurdistaniyê dikin insanê wilo xaîn in sixtekar in. Xeberê İnsanê hal wî wê çi Kurdistanê ava bikin. İnsanê ku insanê ku îro vê diziyê bike siba ku bikeve destê wî de wê her tiştî bidizê. Seyda ji xwe zaten niyeta bes fuhşiyata tiştek dîtine. İnsan ne xirab in. Armanca we Aniha diçin wê dirê çêr û mêre mezin ji pêr wê pîrekê ve di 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 canlı yayınê de ji pêr wê pîrekê ve oqa pîrek û zilam bi hev re canlı yayınê dikin û xeberê pîs û fehş ji hev re dibêjin. Heya fêtî namûs bare nîne. PKK Yani HDP nîne. zaten Vê em gele ne yorum vê em ne bu namûsa ti kesî ne. Haşa bête Vê em ne jinkê tu namûsa hosa ti kesî ne. xweşikî niza tu çawayî keyfa wê jî têt yanî. Yanî hûn a Erê qedar keyfa wê tê ya insanê bênamûs in. namûssız in. Belê. Bênamûs in, bênamûs in. Yanî em bo qenciya we, bo axireta we em gotinê baş dibêjin. Yanî seyda xirab Allah e. Teala bela xwe bide wa. Allah Teala bela xwe bide wa inşallah. Kafiret ne'letî. İnşallah di nêzîk de. Di nêzîk de belakek were serê wan. Evê ku hesabê min ê TikTokê diziya. Na ew Rênas, Rênas Botan ew hesabê min dizîna. Ew 80 ka hesab ne destê min de ya. Ji min dizîn wî Harûn Can. Ana du canlı yayına Sevdayê de ya. Wî Harûn Can hesabê min ê TikTokê ji min dizî. Wî dî di wî hesabî de vîdeo çêkiriya. Dibê wela Seyda özür dilemiş kiriya. Na min özür dileme nekiriye û ez uzrê xwe naxwazim. Seyda Lewra min haşa tu xeta Seyda nekiriye. Bila mela bila ew mela werin Seyda. uzrê xwe bixwazin. Ew bênamûsiyê dikin. Ew şerefsiziyê dikin. Ew xeber û çêra dikin. Min çêr nekirine, min xeber nekirine, min şîret kirine, min waaz kirine. Ez ê çima ez ê waaza ez ê uzr bixwazim. İnsan pîsê xerab in. İnsanê hawilo ne ha. PKK, HDP. Em ne namûsa kesî ne hava ye. Belê gelê temaşevana ez bê çi. Evî Harûn Can ez ê fotoğrafî ya nişanî wekim. Harûn Can evî hesabê min dizî, evî zilamî. Evî zilamî hesabê min dizî. Ji zaten yanî karê wî ser jina ye dîsa ser fuhşiyatê ye. Yanî çi gotiye Seyda Du hevalê Allah'ın heve. yasağı etmedi. Gotiya her yerde yani özgürüm. He Allah'ın yasak etmediği her yerde. Gotina wî rast e. Allah'ın yasak etmediği her yerde ben özgürüm. Ê rast e. Dira ku Allah Teala tiştê ku li me yasak nekiribe em serbest in. Lê virrat kê ka tu li gorî gotina xwe yî. Tu ne li gorî gotina xwe yî. Tu çê fahşatî û çepaliyê dikî Allah Teala tu özgür nekiriya. Ava ya çêr û fuhûş yasak kiriya. Tu çima biya wê yasaqê nakî? Sixtekarê sixtekar. Yani sırf Seyda ku mesela bikevin çavê wê jinê de yanî wesa xwe yavşamî şitkên haşa bê hesab yanî gerek çi yanî çi mesela dê çi gihî di destê we yanî Qad bia min Seyda namûsa ji bo we kesî çi û gotiye sah. Seyda we nesihet dikiye bo Xwedê Seyda çi gotiye we Min şîret li we Duh kiriye. şev Belê. duh şev Aleyküm Seyda selam lêre serçavan. tam saeta û zimanekî xwe ji bo hewe digot yanî Seyda çi gotiye we Seyda zanî çi kevte xerîba min wê gavê ez kuas hatime yayına wê de bica wisa heyecanlı bir şekilde digot werin ses qeydiya Seyda belav bûye Mela Abdullah Mela Abdullah tijekî pîs fahş kiriye ez ê wî wê paylaşmış bikim ku ew hêdî nikare rûyê wî bihêtin ke biçîte hemberê insana. Yani rûyê wî Ewilo da namînîte. xelk werin ha. Ewilo da qena Yani xelk werin. min jî merak kir Rast acaba êdî evê Seyda ku çi evê gotiye? ku evê Zaten min ku ji zerre qeder evê ku şüphem hesabê nebû min Seyda ku dizî min direwe. dengê xwe jê re şiyan min dengê xwe jê re şiyan min got ez nifira ez ê daîmîn wekim û hûn insana dizekin hûn insana sixtekar in hûn insana hîlevan in ez ê daîm nifira li wekim û şikayetî Allah Teala kim hûn dengê xwe jê re şiyan. Êdî qey ew behsa wa wa dikin. Allah Teala bela xwe bide wa. Allah Teala bela Amin xwe bide wa inşallah. inşallah. Ew Seyda hesabê min işte 80 ka hatiye dizîn. Evî elaqî PKK nîşanê we didatin. Bê xwe de jineke PKK'lî hatiye wê dir hindek dibêjin ajan e jî zaten beliye ku ajan e Seyda milletî tehrîk diketin. Bêjî dem namûsa çi kesê nînin falan û bêvan. Yani berê xwe de Seyda milletê me yê Kurd berê we çi dene yani felaketeke mezin. Yaw kê çi li we kiriye qarişîm her rûna xwe re edeplî ehlaqlî bi rûna xwe re mala xwe. Hûn xwe teşhîr dikin li hemberî mêrê biyanî mêrê zilamê xelqê yanî çi şeref û namûsa we nîne ya. Yani Seyda ji we re çi gotiye Seyda buha dînê Xwedê Teala dibêjîtin hewe bo Seyda ne namûsê la ne tiştekê la yanî ev e ehlaqê we kafirê dînsiz. Ya az ve yorum ya bezi sabitlemekim. Aha. Seyda yanî bi rastî bar Sabitleme bikim nabe ya. duh gotinê me gelen neçûne xweşiya we yani hidayet bi destê Rabbî alemê ye. Me ji bo qenciya we me digot. Ku me gotî serokî wa dibêjîtin jin ne ya şexsekî tine ye ya toplumê hemiyê ye. Ew ê Fadikê jî bi xwe jî digot digot jî em ne namûsa çi kesê ne. Yanî dibêjin em naheqe bibin namûsa hemû kesê. Ya zelamek hatî wê navê wî Hakan e. Haşa tiştê wisa pîs digote yanî çi xweşiya wê. Ev e jinê Kurd a. Hey kafirê ti kafir. Belê. Allah Teala bela xwe bidê wa maka bê çi. Amin inşallah. Xwedê Teala qehra xwe li wan jî bike ew taqîbçiyê wan a fehşiyet û pîsatiya wan a dibînin dey nakin yanî. Xwedê Teala qehra xwe li Keyfa wan wan ji vê taqîbçiyê wan fehşetiyê re jî tê. bike. Allah Teala bela xwe bidê wa keyfa wan ji fehûşê re tê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Rênas ew virra dikin, bêbextiya dikin. Ew virra dikin. Erê erê gelê temaşevana. Aleyküm selam ve Rênas rahmetullahi ve kesê de ez berekatuhu. nabînim. Ha tamam. Ê? Niha çend heb di weşanê de ne ez nabînim cem min. Seyda telefona te xirab bûye na? Ya wilo di sincirê zû zû germ dibe telefon disekinê. Seyda 71 têdana. Belê gelê temaşevana ew 80 k TikTok hesabê min neyê min e ji destê min dizîn. Wî Harûn Can ana di canî yayîna Sevdayê de ya Sevda Zengîn di canî yayîna wê de ya îftîra û bêbextiya li min dikin. Erê Seyda tu ji destê min nikarî dizîn. No kete ser destê wan. Nana ji bo mesela yasal işlem. Kete ya ma kazê çilo çêkim. Ez ê li birim ancak li Tirkiye ez ê çilo ez ê Avokadekî ez ê li birim dikarî ew li bigirî werim. Seyda ma çawa? Em dikarin eyarkin Seyda yanî heqê çi kesê ne hinde li hemberî İslamê Bisilmana şîddetlî bir şekilde xebera dibêjin. Yanî kafirekî di wê derê de bû Seyda navê wî çi bû? Reîz bû navê wî. Yanî gotine gele pî heqê van kafiran nîne xebera bêjin Bisilmana. Yanî heqan Bisilman Seyda xurt bibin Allah hemberî Teala van Allah Teala dînsizê. bela xwe bidê wan. Belê. Yanî haşa bêje dibêjin Allah Teala Seyda li bela xwe hemberî bidê. Kurdan e. Kuruhun qurbana Kurda bin hey kafirê dibê namûs. El hember komünîst ama, el hember sosyalîst ama. Em Ana el Kurd hember in Kurd ama. em Kurdê xwediyê Müslüman bê vê birayê min e. Kurdê komünîst bê sosyalîst bê ez neyarê wî me. Ez hejê nakim û xilas. Allah Allah. Bila wî jî werin bibine Müslüman. Çima min dikine komünîst? Vê were bibe komünîst lê em nabine Müslüman. Hûn bibine Müslüman. Ez ê çima bibime komünîst û sosyalîst û layîq û demokrat? Ne komünîst im, ne sosyalîst im, ne layîq im, ne demokrat im. Ez ne kafir im, ez Müslüman im. Hûn werin bibine Müslüman. Çima ez ê werim bibime komünîst, sosyalîst, layîq, demokrat, kafir? Ekî dibêjîtin Cundullah sen de oradaydin. Belê ez li wê derê bûm min guhdar dikir yanî min bersiva wan da zaten. Ne çok xweşiya wan gotinê me ez engel kirim derê xistim. Erê, te li hesabê wan ji teqrîban. Aa, Erê. Ew Harûn Can, ew wî hesabê min dizî. Pîsek, pîsek. Seyda ekseriyet zanî çi tiştin baq ew ê ku haşa xebera dibêne jina dibêjine dayîka ev ne hemû ehlê fuhşiyatê ne. Rastî yanî însanê Erê, ku erê, fuhşiyatê xeber erê, dide ehlê fuhşiyatê ne ehlê zinayê ne erê, yanî. Haşa erê. dibêjin ez hol dayîka te bikem ez hol jina te bikem ya ê Kurdo yanî hap tê bigihe yanî Erê. İnsanê xudanê xwe vî ehlaqî bîtin dê bo vê toplumê çawa bîte fayde la? Yê ku ji namûsa xelkê re xebera din dê bo vê toplumê çawa faydalî bîtin? Allah Teala bela xwe bide. Yani Welhasil em ê we hewalê Allah Teala kin. her Ya Rabbi hesabê tu belakê HDP bidê û we ya PKK Rabbi. de spêdê heta barê xebera Ya dibêjine Rabbi dayikê evê ku hesabê min dizîne. Belê Seyda ne gelî temaşevana ekran qeyda min bigirin. Ekran qeydî bigirin. Ez ê ana ez ê bêjim ekran qeydiya min bigirin. Ew TikTok hesabê min. 80K TikTok hesabê min Mala Abdullah Kurdî Xelîla wî Harûn Can û hevalekî xwe ji Edenê her du jî Edenê navê wî Neîma. Hesabê min TikTokê bi hîla bi virra ji min standin ji min dizîn û ana êdî li ser wî hesabê min îftîra û bêbextiya dikin. Û ana çûne wê canlı yayına Sevda Zengînê li wê dirê xeberê pîs ji min re dibêjin û heqaretê li min dikin û îftîra û bêbextiya li min dikin. Belê gelî temaşevana. Ekran qeydî bigirin. Hesabê min ê TikTokê 80 qa ji min hatiye dizîn. Ne ê min e. Kê ji min dizî? Harûn Can, navê TikToka wî Harûn Can û hevalekî xwe ji Edenê. Her hesabê min ê TikTokê ji min dizîn û ana di wê TikTokê de îftîra bêbextiya li min dikin û niha di canlı yayına Sevda Zengîn de ne. Li wê dirê xeberê fehş û çepal dibêjin. Zilam û pîrek nav hev de ne. Xeberê fehş û çepal çêr û mêra dikin û îftîra bêbextiya li min dikin. Allah Teala bela xwe bidê wa ez ê nifra li wa kim. Her tim ez ê bêdaiya û nifra li wa kim. Ya Rabbî tu heqê min ji wan re nehêle. Ya Rabbî tu belakê bêne serê wa. Yê ku hesabê min ê TikTokê dizîn û yê ku ana li wê dê xebera bi min dikin. Ya Rabbî tu belakê musîbetekê bide serê wa. Ya Rabbî tu belakê bidê wa. Ya Rabbî tu pozê wa re derxê. Belê gelî temaşevanan. Heqê min ji wa re nehêlê. Hem îftîra û bêbextiya dikin û hem dizek û Yani sextekar in. Seyda İnsanê haşa diz her serî tişt de wa ku min çêdibe. guhê xwe daye ku min serî de guhê xwe daye yanî sankî haşa Seyda zina kiriye ha wisa behs dikir ha. Yanî wisa digot Seyda Bêbext in insan. tiştek pîs kiriye Allah hêdî Allah. rûyê wî namînî ku guhê dî rûyê wî namînî ku bête li navê insana re. Elhamdülillah ya elhamdülillah. Ev resmen Elhamdülillah Allah îsnada Teala zinayê. Allah Xwedê Teala Teala me qehra muhafaza xwe li bike. wan ke divê ku bêbextiya li Bisilmana û xaseten Seydayê di Kurda dikin. Evet. Allah Allah. Ya Rabbi ya ilahi çi sixtekarın ya çi sixtekarın hilevanın. Evet valla. Gelî temaşevana ha vî hesabê min şikayet bikin. Ha vî hesabê min TikTokê şikayet bikin bira were girt. Nebî ha evê ku ji min dizîne ew 80K. Ew 80K hesab ji min dizîn. Seyda em îrtibatê gel li vê diyekê çê bikin. Gel grûbekê em ê hesabê te hemîşka bişkênin. Ê Seyda te qoda xwe Ha bo ew nekiribû. hesabê min bû. Ya min nizanim erê min qoda xwe da wa qod ser Ê numera Xwedê min bû. ser Seyda tu Min çawa qod xwedî da wa. dê min te Ya ya. Tu çawa xwedî dê Seyda Xwedê ji te razî ma tu nizanî ku hesabê te dê biçî te. Mala te ya tu hatiye xapandinê Seyda. Pêxemberê Xwedê got êgê me bixapînî neşme ya Xwedê Teala qehra xwe li we bikêtin. Ev zanim Erê hatiye erê wî Harûn Can wilo bi nermayî bi munafiqtî wilo yani hîla munafiq bû dirû bû wilo xweş kir sere sere xweş kir got ez ê hesabê te vekim tê hesabekî min ê dî 25 qa hebû ew hatibû girtin got ez ê wî hesabî vekim. Êdî got hevalekî min hêkir heye hêkir navê diza ye. Mana xwezî hingî min fêm kir vana insanê got wê diziyê bikin insanê got wê diziyê bikin wê Tu dê bizanî ka hest kîne ez ê hesabê te bidim te tu sekine. Allah Teala bela xwe bide wa wa me nifral wakin. Bila xebera bikin, bila çêra bikin. Fahşatî û çepaliyê bêjin. Em jî em ê nifra bikin, em ê ya Rabbî belakê werê serê wa. Ya Rabbî belakek werê serê wa hema di trafîk qezasîkê de, di depremekê de, di. Ew ê hêşta hez Nexweşîkî kir belakek nedîtî. Allah Teala bênî serê we. Allah Teala bela bidê serê we. Ew û hevalê wî Edenê. Navê wî Neîm bû. Her du jî insana sixtekar bûn, dizek bûn wî diyana îftîra û bêbextiya li min dikin. Hê dibê uzur xwestiya. Ez uzur naxwazim. Min tiştek xeta nekiriya. Min guneh nekirina. Seyda Hûn hevalê fehşatiyê gotiye dikin, hûn reklama zinayê dikin, hûn çapaliyê dikin. Hûn uzur Seyda bixwazin, hûn tobe bikin. Ez uzur naxwazim. Belê. Seyda hevalê gotiye ez dikarim hesaba te bistînim ev e. Na ew Mustafa. jî hevalê kê ya? Ê di yayîna Ez te de mesaja gotiye. nabînim wala. Kî? Mustafa Ez Rêzan nabînim. Ez nabînim. Tu nas dikî Seyda wî? Gotiye ez Yekî dikarim çilo ya. hesaba te. Zilamekî Ew jî heva Mustafa Rêzan wilo fotoğrafê wî xwe here wilo ne wilo pora wî serê gustîlkî ya. belê pişt wî erebeke ye. Wilo serê wî wilo ji teref ji Belê teref ve an hatiye wilo ji kêlekê ve fotoğraf kişand. belê belê. Mustafa Rêzan ew jî hevalekî weke wa ew jî kafirek e. Ji xwe ha wî jî wilo ez xapandim min bawer kir ew jî yekî kafirek e lo. Ji xwe ha wa Vallahi kafirê wilo hesabê min dizîn. Ere ere ew jî kafirekî weke wî virat kî. Aniha nabînim li vê dê lê ez zanim ew careke hatibû şana min. Ew jî kafirek. Kafirek ew jî. Kafir bî bariya xwe nede Seyda. Ere. Aniha li vê dê nabînim. Min bi qey ew wilo fotoğrafê wî wilo berê wî berê wî li çapê ya. Belê. Newro. Seyda Ji bila kêlekê baş ve xuya dike. ha bila baş bizanin. Yani Bısılman nebê xudana. Bısılmana Em ê heyra em ê nifra kin. Em ê nifra bikin. Valla ya Rabbî tu bela kê bidê serê wayê got van îftîra û bêbextiya li min dikin û hesabê min ê TikTokê ji min dizîn bi hîla ha got em ê çêkin. Min jî qoda xwe da wan şîfra xwe da wan wî jî ji telefona min çiqiş kirin. Ya ma min jî nizanim çilo min nizanîbû. Allah Teala bela xwe bidê wan. Sixtekar sixtekar in hîlevan in. Seyda yekî Ereb mesaj rêkî ye. Nibê çi? Gotiye Şêxî ledî sual ma re'ek ma re'eke fil eş'arî. Bêjî Dibêjî eş'ariya de maturîdiya de. Bêjî ez te eş'arî nabînim. Fikrê te ma ra'yuke fî eş'arî. Yani dibê fikrê te derheqê eş'ariya de çi ye ez wilo fê ne wê dibêjî. Belê belê ma re'ek ma re'eke çi ye? Ma ra'yuke fî eş'arî. Yani fikrê te derheqê îmamê eş'arî de çi ye? Ya ew eş'arî jî maturîdî jî evana alimê îslamê ne. Ji îslamê re xizmet kirina. Tabî xetayê wan jî wê hebin. Her alimekî her alimekî îçtihada wî rast jî heye îçtihada wî xelet jî. Axî ma ismuke? Ana wê Seyf e Seyf. Seyf ha. Seyf nahnu eş'ariyun. Ay hay dünya. Ya insanê bêbext. Gelê temaşevana. Hesabê min ê TikTokê ji min dizîn wala. Ya çima ez nikarim yoruma sabit bikim? Seyda Mustafayê dibêjî te ez dikarim hesaba te hilgirim bariya xwe bide min. Êdî bila ji bistênê di heydê. Di herî bila ji şîfre ne destê min de ya. Şîfre destê wa de ya. De gîş kirin ser telefona xwe çêkin di herî bila ji bistênê. Belê. De bila herî ji bistênê ez ê wê çilo ez ê çi bikim? Ma tiştek destê min de nîne. Destê wa de ya. Şîfre destê wa de ya û hesabê min ji min dizîn. Ya gamê çêkin min jî rabû şîfra xwe da wan û ji min dizîn. Allah Teala bela xwe bidê wan. Te ew hesabê min taqîb dikir? Mena ew jî gerek dibê taqîbçiyê wî bî. Sedem ew jî taqîb dikir wa Karê herê herê lê mêzênê. Ka herê lê mêzênê bê ma lê mêzê bê ma. Eqez yayînê derket. Vîdyoyê wî sîl kirine nekirine. Dixwaze derkeve dîsa were. Moderatorê te nîn Seda? Moderatorê min hene. Seyda me Ya telefona min sekinî ya em nikarin tiştekî bikin. Ama Seyda vê tiştê ez vê tiştê bêjim te. Yanî tu heqa li Tirkiyeyê bo xwe abûqatekî eyar bikî yanî ew ê ku heqaretê li te dikin tu hemen mesela ew îşlemê ser çê biket. Mesela ew alî çevan we diket yanî. Ya ma ka ez ê çilo kim. Ez ê çawa bikim. Ez li vir ew li wê dê aydî here mehkemê were nizam çilo. Ka heqê abûqata pere felan ez nikarim bidim. Abûqat wê çi ji wake. Dewlet wê çi ji wake. Dewlet jî weke wa ji xwe misade dike. Ku dewletê misade nekiribane wilo nedikir. Ji xwe sûn sûncê dewletê ye. Allah Teala bela xwe bide. Ez ê wa şikayetê Allah Teala kim. Cezayê ku Allah Teala bide wa girantir e jî ê dewletê. Erê wallah. Cezayê Allah Teala girantir e. Ya Rabbî tu belakê bide serê wa. Ya Rabbî belayekê bide serê vê ku îftîra û bêbextiya li min dikin û hesabê min ê TikTokê ji min dizîne û îftîra û bêbextiya û çêr û xebera dikin. Ya Rabbî tu belakê musîbetekê bênê serê wa înşallah. Ya Rabbî tu belakê bênê serê wa. Seydayê Ereb dîsa mesajê kiriye gotiye Ehl-i Sunne vel Cemae yextelifune mel Eş'arî fi mesaili mekan ve vücudullah celle celaluhu ma raeke. Ya o ka mesele ne dûvdirêj in. Ya mesele ne dûvdirêj in na nikarim ser wa ez biştexim. Ew meselê kûr in, meselê ilmî na gerek kitêb li ber min ho bê. Ez ber min ho nikarê niha ez nikarim biştexim. Em meselê hal e, mesele ne kûr û dûvdirêj in. Belê erebiya te baş e? Ah elhamdulillah erebiya baş e. Ê ka cavê bidê bêjê ev mesele pêda o zaman. Na ew kurd e kurd e. Na ev jî kurd e lê kurdê me yî Rojava yan yê Kurdistanê wa ya. Îdî bi erebî dinivîsênin. Kurd ew jî. Em got belkî xelkê Filistînê bî. Ev erebê Filistînê No, no. Na kurmancê me nav ereban e, kurmancê me na bi erebî dinivîsênin. Na wilo iştegaliyê te jî bo ku me zehf xeber nedaya. Ez wilo pratîk nizanim xeber bidim. Lê ez fêm dikim lê pratîk nîne. Ez bo ku malûm ma bi erebî zehf xeber nedaya em ne nav ereba dina. Erê erê. Gelî temaşevana min uzr ji Sevda Zengînê uzr nekiriye. Min uzr nexwestiye ez uzrê xwe jî naxwazim. Lewra min xeta nekiriye, min guneh nekiriye, min heqaret lê nekiriye, min bêedebî nekiriye, min çêr û xeberê pîs negotine. Min waaz û şîret lê kirine. Bila ew tewbe bikin, ew û hevalbendê xwe bila tewbe bikin. Ew fehşatiyê zinayê reklam dikin, ew çêr û xebera dikin, wan hesabê min ê TikTokê dizîn. Erê. Sen bê edeb û bê heya ne. Terbiyesiz in. Ay hay dünyayı. Ya ha insanê di vê zihniyetê de insanê ku va partiyê siyasî ve girêdayî ne hele ê mey kurmanca HDP PKK insanê ku pê ve girêdayî ne insana pîs xirab in axleb axleb ha ê ku tam wilo fikrê wê ve girêdayî bin a wilo pîs in xêra bera dikin çêra dikin eraqê dibexwin zinayê dikin fihûşê dikin Bêca Seyda yê ku tiştekî bêj dewana diziyê dikin Yani xwe dikene temsîlciyê Kurda Seyda dibêjin wextê ku tu qesekî bêjî wan dibêjin ha işte xeber xwe dikene temsîlciyê Kurda. Kuro hûn kîrê ya û ne Kurd in ya Kurd na halo bênamûs in û ne Kurd Kuro herîmiyet kafir hûn kîrê Kurd il kîrê hey dînsiz ê dînsiz hey îmansiz ê îmansiz yani hûn kîrê Kurdewarî li kî derê. Ne Kurd in. Ne temsîlciyê me Kurdan e û temsîlciyê. Pîsekan e. Û qurbana vî miletê Kurd dîndar û musulman feqîr û in, Kurd belengaz bin, şeref hey in, kafirêd kafir, hûn li Kurd kî derê dîndar in, tundewarî Kurd dikî ne. musulman in, Kurd ne komünîst in, Kurd ne komünîst in, Kurd ne sosyalîst in, Kurd ne layîq in, Kurd ne demokrat in, Kurd ne bênamûs in, Kurd ne qûnek in, Kurd musulman bûn. Win ne temsîlciyê me ne. Ew xwe tenê Kurd dihesibên û yê dî jî xaîn dihesibên. Hûn ne xaîn in. Ka yorum hebin ji min re bixwîne yoruma. Ez yoruma nabînim. Seyda Mervanê dibêje ew olay kengî çêbûye. A ev ya 3-4 ro berê. Ev 3 ro berê hesabê min TikTokê ji min dizîn. Ev 3-4. Ê Seyda bo carê dî çi ca qodê 3-4 xwe ro nede berê. xelkê bax. Êk bêjî te şîfrek hatiye bo te filan Erê bo min wala rêke. Çi ca êdî we neke. wala wala min qod û şîfre min dayê da bi munafiqtî hat. Min xwe kire munafiq û li xweş kir. Erê ya sixtekar in, Wala hîlevan in ya. Seyda carekî yekî Êzidî jî ez Ha xapandim got ez Daişê jî wilo kir ha. Aa, Erê. Yekî Êzidî jî Daiş Seyda ez jî wilo kir. xapandim Daiş jî bi got navê ez bûme İslamê. Bisilman kete Belê. hesabên min da filan ema min zû ji dest wî hilan. Allah. Wê bu hesabê te ji te bistênê. Ha, ew hevalê qehreman Êzidî bû. Wazê bima Müslüman. Got ez bûme Bisilman ez hevalê we me. Piştîngê min berê xwe de dî ayînekê de xebera bêjta İslamê. Kuro min jî telefona yekê min got kafirê kafir min got tê çima tu bûye minafiq kafiriya xwe bike yanî. Alay min Erê. zû min zû hesab Kî yanî bû? Kî ji wa bû? Kî bû? Kî bû? Navê wî çi bû? Valla Xwedê navekî ecêb li ser bû Seyda. Yani. Seyda Allah yekî Teala jî bela xwe bide wan. Gelî Seyda temaşevanan. Belê. Bêje. Bakur Mardînî gotiye ya min dev ji İslamê İslam Müslümantiyê berdaye ana ji bo te min sozek daye Seyda dibêjît. Bijît tu zimanê zimandirêjiyê ji jinê Kurd bikî wana ji te re namînîtin. İnsan giş te kiriye dijminê İslamê. Ha. Seyda hûn kirine dijminê İslamê an PKK hûn kirine dijminê İslamê hey kafirê kafir. Seyda şev roj bêjît werin tobe bikin bibin insan û Müslüman. Seyda çi dibêjî te hey kafirê dînsiz. Bakur Mardîn. Tu kafir nebayî tu da rastiyê da xeber de. Belê tu kafirekî wekî mîna wan î behindê tu hala tu meselê fam nakî. Hûn we jinê Kurd bênamûs kirin, hûn bêm ne namûsa kesî ne. Hûn dibêjin bila jin ne namûsa kesî bê. Hek. Ya hûn bas jinê wê Kurda ê daîm derdikevine TikTokê ê got bê em Kurd in Kurdistanî ne ji çêr û xebera ji ewretê jin û mêr bê bi tiştekî dî nabêjin. Hek. Ew xwe rezîl dikin ma ez wan rezîl dikim eşîretan wa dikin. Ev ê bi edeb bin, bi heya bin, fêtokî bin, şermokî bin, bi namûs bin. Hûn we namûsa xwe kiriye 5 quruşa. Ez namûsa we diparêzim. Hûn namûsa xwe dikine nav linga de, bin linga de. Erê erê. Erê erê em pêçiyan. Gelê temaşevana hesabê min ê TikTokê ji min hatine dizîn. Yekî navê wî dibê Harûn Can. Harûn Can niha di canlı yayına Sevda Zengînê de ye. Di canlı yayına wê de ye xebera bi min dikin. Çêr mêra dikin, xeberê pîs dibêjin, îftîra li min dikin. Hesabê min ê TikTokê ji min diziya. Allah Teala bela xwe bide we. Hevalê Cundullah. Bele Seyda. Em çi bikin em weşanê dewam bikin. Ez niha nikarim kesî bênim ya. Neka kamera şiyandiye nizanim. Seyda telefon. Dîsa vekim çê dibê. Telefona xwe çê bike yanî yan telefona te xirab bûye Seyda. Ya nego xirab bûye. Wilo barê wê giran e di sincirê got sincirê weşan disekinê. Yani ewa wê jî çi beleka wê tujî bûye. Erê. O zaman ew ê xwe bilgî xwe aktarmışî cihekî bike Seyda. Ben em ewlo kirin inşallah. Erê dê baş e Seyda. Neka naxwaze girim weşanê. Haydi Xwedê rahatî bide û gelî temaşevana. Ew Harûn Can hesabê min ê TikTokê dizî niha di canlı yayına Sevda Zengîn de ye. Xebera û terbiyesizîya dikin, çêr û fehşatiyê dibêjin û îftîra û bêbextiya li min dikin. Ji wî hesabê min Seyda bila ev takipçiyê vê derê jî yê ku hez Seyda bikin bila biçine wê derê bersiva wan a bidin. Da ku bizanin ka ew çi insan e. Gelî temaşevana herin. Belê bê we hesabê Seyda diziye bê ev hesab neyê Seyda ye. Ew 80 ka neyê Seyda ye. Bê vî Harûn Can hesabê Seyda dizî. Seyda tiştek dî jî haşa dibêjî Seyda tiştek pîs kiriye. Yanî min guhdariya ses qaydî kir Seyda tiştek negotiye. Seyda gotiye ewe navê Kurda xirab kir. Hûn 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 tiştê fahş dikin. Yanî Seyda bes wan nesihet kiriye ha. Yani tiştek negotiye. Haşa bi ca wisa abartmış dikin sankî dengê xwe zanê min dengê xwe min dengê xwe di WhatsAppê de ji wî dizekî re ji wî Harûnî re şiyand ew Harûnê got TikToka min dizî. Min deng jê re şiyand min nifir lê kir. Êdî wî dengê min êdî nîşan dikin. Min nifir lê kir, min nifir li wa kir, min got hûn fehş in, bêedeb in, bêheya ne dizek in, sixtekar in. Xweda Teala bela xwe bidê wan. Amîn inşallah Seyda. Dê baş e Seyda. De baş e. De haydi oğur bê ser çavara ehlen ve sehlen. Tamam. Oğur bê ser.